Amadekarên konferansê yên rêzdar, mêvan û beşdarên hêja. Dem baş. Gelek spasiya we dikem ji bo vexwandina min bo vê konferansê. Dîtina me li Herêma Kurdistanê ji bo aştiyê dîtineke neguher û stratejîk e. Em bawer dikin ku aşitî tenê bêdengbûna çekan nîne, lê belê pêvajoyeke ji bo avakirina baweriyê û qebûlkirina hevdu dîtina xalên hevbeş di navbera cudahiyan de. Tundî û hevrikî xeynî wêrankarî û paşdemayînê tu encameka din ji bo gelan nebûye. Lê her dema ku deriyê diyalogê hatiye vekirin, her dema ku îradeya siyasî ji bo aşitiyê hebûye, derfetên mezin ji bo geşbûn û aramiyê derketine pêş. Tirkiye welatekî giring û cîraneka me ya stratejîk e. Aramî û pêşkeftina Tirkiyê bandoreka rasterast li ser aramiya Iraqê û Herêma Kurdistanê û tevahiya navçeyê heye. Tirkiye di aştiyê de bihêztir e û dikare roleka mezintir li navçeyê bilîze. Salên çûyî me bi hemû awayî piştevaniya aştiyê kir. Wê qonaxê nîşan da ku diyalog dikare destkeftên mezin ji bo hemû aliyan bîne. Îro jî em hemû piştevaniya xwe ji bo serxistina aşitiyê nîşan didin. Herêma Kurdistanê wekî hertim dê faktora aramiyê be li navçeyê. Beşdarên qedirgiran. Pêvajoyek wiha giring di qonaxeka wiha hestiyar de dibe ku rastî astengiyan were. Lê belê divê ew astengî nebin sedema sarbûna ji aşitiyê. Serkeftina aşitiyê bênfirehiyê dixwaze. Çiqas dem pêwîst be, çiqas dem pêwîst be divê ku berdewamî hebe. Li vir dixwazim destxweşiyê li cenabê Serok Erdogan bikim ji bo rola giring û dîtina wî ya wêrekane û ji bo vebûna wî ya li hember aşitiyê. Ev gaveka dîrokî ye û ku îradeyeka siyasî ya bihêz, wêrekî, qurbanîdan û canê berpirsyariyê tiyê dixwaze. Her wesa em destxweşiyê li berêz Serok Ocalan û berêz Dewlet Bahçelî û hemû kesayetî û aliyan dikin ku perûşê aştiyê ne û kar dikin ji bo aşitî û pêkvejiyanê. Kar dikin ji bo ku aşitî û pêkvejiyan serbikeve. Hemû ewên ku dizanin pêşeroj tenê li ser bingeha aşitiyê û aramiyê tê avakirin. Dawiyê de hêviya serkeftinê ji bo konferansa we dixwazim. Gelek spas. Nêçîrvan Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê, şeşê Befranbarê sala 2025 an. Bimînin xêr û xweşî.